Jimare şeş, Qale Ibnu Kethîrîn rahimehullahu teala, Ibnu Kethîr, Xwedê rehmê pê bibit, ku Îmadeddîn Îsmaîlê kurê Umerî, xwedanê tefsîrê û tarîxê ye, herwesa êk ji talibêt Ibnu Teymîye ye, Xwedê rehmê bi wan herduka bibit. Vêca Ibnu Kethîr çi dibêjit? El-Xaliqu li hâzihil eşyâi, yanî çêkerê van tiştên hene. Xaliq yanî çêker. Kîj tişta yanî tavê û heyvê û erd û esmana û her tiştekê hebit. Bêjit huwel mustehiqqu lil îbadetî. Bêjit ew hejî ye peristin bo bête kirinê û xelk îbadetê wî bikin. Boçî? Çimkî ew îlahê bi heq e. Ew Xwedayê bi heq e, îbadet bo bête kirinê. Vêca her tiştekî hebit îbadet bo bête kirinê ji bilî Xwedê Teala, ew ne musteheq e û ew batil e, bi tenê Xwedê Teala musteheq e, çinkî ew çêkerê hemî tiştan e. Wa enwa'ul îbadeti elletî emerallahu biha Û cûrên îbadetî, elletî, ewa, emerallahu biha, Xwedê Teala ferman pêl me kirî ku em bikin bo Xwedê Teala, kîşkin, mîthlu yanî wek, el-îslam, dînê îslamê, yanî xwe teslîmkirin bo Xwedê Teala bi tewhîdê, yanî tu peristina Xwedê Teala bi tenê bikî, wel-îman, baweriyê, herwesa wel-îhsan, başî û çakiyê. Herwesa dibêje we mînhu yanî her ji îbadetî ed-dua wel-xewf wel-reca wet-tewekkulu. Dua kirina duayan e, herwesa wel-xewf tirs e, wel-reca hîvîkirin e ji Xwedê Teala. Herwesa wet-tewekkulu ew e tu xwe bihêlî pîviya Xwedê Teala ve, tu karekê, şolekê bikî ku baweriya xwe û î'tîmada xwe bidî bal Xwedê Teala ve. Dîvda dibêjit wer-rexbetu yanî rexbet jî her ji îbadetî ye. Rexbet çi tişt e? Yanî viyan e. Hez e. Bo nimûne, tu hez ji behiştê dikî, tu rabî emelî bikî ku tu bigehiye behiştê. Ev e dibêjinê rexbet. Viyan e. Werrehbetu, rehbet çi tişt e? Yanî tirs e. Bo nimûne, tu ji agirê cehnemê ditirsî û tu xwe ji wan kara dîr dikî da tu neçî cehnemê. Eva henê dibêjinê rehbet. Rexbe viyan e, viyana te bo tiştekî ku tu bigehiyê. Rexbet, tirsa te ji tiştekê ku tu jê dîr bikevî. Dîvda dibêjit, Wel xuşû'u, xuşû'. Hindîke xuşû'e, ev e xwe şikandin e. Yanî mirov bo Xwedê Teala xwe zelîl bikit, xwe bişkînit bo Xwedê Teala, ev e dibêjinê xuşû'. Her wesa wel xeşyetu, xeşyet çi ye? Li vêrê, yanî ev e jî behsê tirsê ye, belê ev tirsa hinê li gel zanînê bit. Xeşye, tirs e, belê ev tirsa henê zanîn li gel bit. Bo nimûne, ulema ji hemî kesê pitir ji Xwedê Teala tirsin. Boçî? Çinkî ew ezemeta wî zanin. Ew dizanin Xwedê Teala çend mezin e û hejî peristinê ye û li dîv dînê wî diçin. Zanînê li gel tirsa wan e. Vêca eva henê jî, ev tirsa henê jî xeşye, eva zanîn li gel ew jî îbadet e. Herwesa wel înabetu, hindîke înabe ye, yanî zivirîn e. Bo nimûne, tu li Xwedê Teala bizivirî, ev e dibêjinê înabe. Înabe yanî tewbe. Li xwe zivirîn e berev Xwedê Teala ve. Dîvda wel îstîanetu, dibêjit hindîke îstîane ye. Îstîane yanî harîkarî ye. Tu daxwaza harîkariyê ji Xwedê Teala bikî, ev e jî îbadet e. Wel îstîazetu, îstîaze yanî xweparastin e. Tu bêjî ya Rebbil Alemîn tu min biparêzî, eva henê jî îbadet e. Her wesa wel îstîxasetu, hindîke hewarkirin e, ev e jî îbadet e ku tu hewarkî Xwedê Teala. Û tu cudahiyê bêxe di navbeyna el-îstîanetu wel-îstîazetu wel-îstîxasetu. Îstîane harîkarî ye, îstîaze xweparastin e û îstîxase hewarkirin e. Herwesa her ji îbadetî we-zebhu, mirov. qurbaniyekê ser jê biket bo Xwedê Teala ji heywanetî. Bo nimûne tu pezekê bo Xwedê Teala ser jê bikî eve jî îbadet e. Herwesa wennezru, mirov nezrekê bidit eve jî îbadet e. Nezr çi tişt e? Nezr ew e destpêkê tiştek ser nefsa te ne ferz bit, tu rabî ser nefsa xwe ferz kî. Bo nimûne babê te ne sax e. Tu bêjî heker babê min sax bî ez dê 5 rojiya girim. Ev rojiyê tenê destpêkê ne ferz bîn. Belê te ser nefsa xwe ferz kirin, çi gava babê te sax bî vê tu wan 5 rojiya bigirî. Heger te negirtin tu dê kefareta wê dî. Û kefareta nezrê kefareta sîndê ye. Vêca nezr eve ye, tu bêjî filan tişt ser nefsa min ferz bit û ji berî hîngê ne ferz bit. Û Pêxemberî eleyhî selatû weselam nehyê ji vê çendê kirî. Belê heker te got, filan tişt ser nefsa min ferz bit, bo nimûne kurê min sax bit ez ê pezekê dim, vê tu vî pezî bidî. Çimkî nezir jî îbadet e, bes Pêxemberiyê nehyê jê kirî çimkî nezir çinakit bo mirovî. Ve geyru zalike min enwa'il îbadetî. Û ji bilî vê çendê min enwa'il îbadetî ji cûrên peristinê, îbadetî. Yanî ev tiştên me gotîn ev e hemî îbadet e. Û her tiştek dî jî hebit ji bilî vana ji îbadetî elletî emarallahu bîha ewa Xwedê Teala emrê me pê kirî elletî emarallahu bîha Kulluha lillahi teala, hemî bo Xwedê Teala nin. Çimkî îbadet divêt bes bo Xwedê Teala bit, nabit bo çi kesê bête kirinê. Hemî bo Xwedê Teala ne. We'd-delîlu qewluhu teala û belge gotina Xwedê Teala ne. Xwedê Teala dibêjit, Ve ennel mesacide lillahi fela ted'u ma'allahi eheda. Bêjit hindîke mesacid in, mizgeft in, lillahi yê Xwedê Teala nin. Bêjit fela ted'u, bêca hîn dua nekin, îbadetî nekin, ma'allahi, li gel Xwedê Teala eheden ji êke dî. Ji êke dî, Ve ennel mesacide lillahi fela ted'u ma'allahi eheda, hindîke mizgeft in, cihê diperistinê ne, yê Xwedê Teala nin. Fela ted'u, vêca hişyar bin, hîn peristinê nekin, ma'allahi, li gel Xwedê Teala, eheda, ji êke dî. Dîv da dibêje, Femen sarafe minha şey'en li geyrillahi fehuwe muşrikun kafirun. Bêje her kesekê, femen sarafe, yanî sarafe biket, tiştekê ji îbadetî li geyrillahi, ne bo Xwedê Teala. Bo nimûne, bo kesek dî ji geyrî Xwedê Teala biçe secdê. Dua ji êke dî bike te ji bilî Xwedê Teala. Ew çi tişt e? Fehuwe muşrikun kafir. Ev ê henê muşrik e û kafir e. Vêca gelî bira em peristinê, îbadetî divêt bes bo Xwedê Teala bikin. Nabit bo çi kesa bête kirinê. Heger te bisirmanek dît ku yê îbadetekî ji xeyrî Xwedê Teala dikit, Here têbigehîne, nesîhet bike, bêje ev karê tu dikî, karekî xirab e, kareke Xwedê Teala jê razî nabit, bêje ez hes dikim tu vî karî bihêlî, da tu nekevî şirkê de. We'd-delîl qewluhu Teala, û belge gotina Xwedê Teala ne. Xwedê Teala çi dibêjit? ومن يدع مع الله ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. ومن يدع يعني حچی دعا بکد پرستنێ بکد مع اللە الگەل خودێ تعالی الها آخر اش الهەک دی اش خودایەک دی الگەل خودێ تعالی خودایەک دی بکتە شریک لا برهان له به بێژت ئەڤی چ بەلگە پێ نینن یەعنی چ بەلگە و حێجەت پێ نینن کو دەمێ ئێکێ بکتە شریک الگەل خودێ تعالی پەرستنێ دا کو چ بەلگە پێ نینن ئەڤ خودایە هەنێ حەق بت ئەڤێش بلی خودێ تعالی چ بەلگە پێ نینن وی چ بەلگە پێ نینن هەما دێ ڕابت ئێکێش قەستی کتە شریک الگەل خودێ تعالی. ئێ کێ گوتیەتە کێ ئەمرێ تە ڤێ چەندێ کری؟ Evî çi belge pê nînin. Çinkî batil e. Bes Xwedê Teala bi tenê îlahê bi heq e. Dîv da Xwedê Teala dibêjit Fe-innema hisabuhu inde Rabbih. Bêjit hindî ke hesaba vî mirovî ye, evê êkê dikite şirîk li gel Xwedê Teala, bêjit inde Rabbihî li dev Xwedayê wî ye. Ku li dev Xwedê Teala ne, Xwedê Teala dê hesêbê li gel kit û dibêjit tê te bo çî hû dikir? Dîv da Xwedê Teala çi dibêjit? Innehu ku Xwedê Teala la yuflihul kafirûn, mirovêd kafir, He, îflaha wan, serkeftina wan nadit roja qiyametê. Yanî peristina evan dikir êk dikite şirîk li gel Xwedê Teala di peristinê de. Çi belge pê nînin. Xwedê Teala di hisêbê li gel wan ket, herwesa innehu la yuflihul kafirun qiyametê van mirova xilas nakit ji agirê cehenemê û serkeftina wan nadit. Vêca divêt em xwe jê biparêzîn.